Merheba ji te re. Merheba ser çavê min, hûn gelkî bi xêrê hatin. Nav xêrê de bê ser û çavê te nav gulabê navê te bi xêr? Navê min Naciya. Dayika Naciya, diranê te çi xweşik in. Erê yadê, yanî ahlê gunda feqîra cihêza wan çi tune ba diranê wan î zêr hebûn. Wa berê berê cihêzê bûka diranê zêr bû? E welle. Eksîkê wan gerek tune baya. E welle. Çend heb zêr dikirin îca? Wellehî ê min şeş heb heft heb bûn heta. Min sêkmîş kirine di diman. Te êdî çima derxistin? Ya bozilmîş bû dema wan çû ha. Ev ya îca ji bûkaniya te ve devê te de ne? Me xera kirin anî ev taxmen diçal. Nana ew ê zêr. E welle. Na xwe saxlem e ha. Erê saxlem in. Ê ane. Ê de îca em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re. Tu ji ku tê bi ku de diçê niha? Ane ez ji ku têm. Ez beriya 20 sala çûm Stenbolê. Min gundê xwe hişte çûm Stenbolê. Ez 15 salê xwe Stenbolê mam, ez ser gundê xwe memleketê xwe can didim. Ez bi vî yaşî de hatime memleketê xwe te hal fiyaqa min dibîne ez memleketê xwe de dişixulim. Gelkî kêfa min pêr tê ez gelkî lê mutlû min zarokên min ana Stenbolê ne naxwazim herin Stenbolê. Ez dibê zê li gundê xwe bim terlê min heye mala min heye heyata min daha duzgun diri. Ez jî mam li vir. Tu tenê yan kes cem te heye? Na ana ez tenê min torinê min li ban bû ana vê demê çûyî Stenbolê. Ez ana vê demê zavê ev zavayê min e. Qîza min ê evlî haçî li ba min e. Tev zarokê xwe torinê min li ba min in. Navê qîza min Songul e, navê zilamê yê Cengiz e. Li ba min in vê demê li ba min in. Yanî em kelkî kêfxweş in, em hizûra me xweş e. Em wilo dewam dikin. Ê Xwedê başiyê û xweşiyê bidê. Ê tu li vê derê tu debara xwe bi çi dikê, bi çi re mijûlî? Guzelim debara xwe em telayê xwe diçînin. Çi diçênî? Her tiştê ku heye em diçînin. Patlîcani, bîberi, soani, salatalıki, domatêzi. Halen. Çê navê va yê kurdî nînin qey? Qey nîne, dêmekî nîne. Ma berê we çi digot ji van? Ka bise bise, ka bise wexta beriya tu biçe Stenbolê, beriya tu fêrî tirkî bibê, navê va tişta te nizanî? Navê vana bacanê sorî heye, ema ê patlîcana bacanê reş e. Ê bîbera jî îsot e. Ê tamam wisa bêje. Erê. Yanî wextê ku tu li gundê xwe bi çûna te markêta alişvêrişê tune. Her tiştê te bedewa tê mesele. Tu çêlekekê ji xwe re xwedî dike. Qatixê te, penîrê te, mastê te jê tê. Tu çar mirîşka ji xwe re xwedî dike hêkê te ji mala te ne. Wekî dijî terlayê te heye. Ox gel kêfim gel. Kêf kêfa te ye te ye çi dixwazî? Welleh pir xweş e. Anê me li bajarê Stenbolê em diçûn cîkî me çardaxa kirê dikir 400 500 alıyordu bizden mesele o Tirkleri. Çî la ma tinê çi ma tinê piknîkê. Em li vê de hero serê erdê xwe ne piknîka me dort dortlik. Hifqa xweş em çaxa xwe dem dikin, em tirşka xwe çê dikin, em savara xwe çê dikin serê telê xwe dixwin tên mala xwe. Ne baş e. Baş e wala jê xweştir tiştek tune ye. Ne bes te bes îja. Gelek spas mala te ava û xir beş te re. Teşekkür dikim. Xwedê qewetê bide we. Temaşevanên hêjan niha em hatin rasta dikanekê hatin dikana gund e xwediya vê dikanê jî hevalek jin e em ê mîkrofonê xwe dirêj wê bikin ka ew ji me re çi bêje merheba ji te re. Merheba ser çava bi xêrê hatî. Nav xêrê de bê gelek spas navê te bi xêr? Elmas. Hevala Elmas, em dixwazin tu pêşî xwe bide nasîn bi me, tu çi karî dikê, bi çi re mijûlî ji xeynî vê derê? Ez karê malê dikim, ê bexçewan im, wilo yim, dikan im. Tu li vê dikanê tu tenê lê dinerê yan alîkarê te jî hene? Alîkera min keçik tenê ye, ew jî em tenê ne. Zilamê min ser erebê ye, îşê dîwara lê dike, feyans in, ew e. Em ê çi bikin? Em dixwazin em gundê xwe bin, gundê me xweş e. Gundê we xweş e wela em jî hinek geriyan me dît xweş e. Ê baş e tu li vê derê tu li vê derê em dixwazin kar û barê we bipirsin çawa ye rewşa kar çawa ye divê di van demê dawiyê de çûn û hatin pir heye yan na? Çûn û hatin xweş e yanî. Kêf kêfa gundiyê me ye. Em giş xwe û birê hev in em vê derê ne ji xwe re. Her keskî karê xwe dike, mala xwe ye, îşê xwe, ber pezê xwe, malê xwe ne, derê xwe ne. Karê dikanê çawa ye, baş dibe? Karê dikanê baş e, îdare ye, elhemdullah çok şükür. Baş e. Milet havînî tê çele dire. Çele em tenê ne yanî, kes tune ye wilo gelkî. Çele gund kêm dibe? Çele gund kêm dibe. Her keskî dirin malê xwe Stenbolê wan, ê ku dirin Îzmîrê. Ha wilo ye. Havînî tên, serê biharî her keskî tê serê erdê xwe diçîne û payîzî dirin. Nexwe niha havînî kar û barê we baştir e ne? Havînî karê me baş e. Hema çele disekine. Avlo ye. Çawa bikin? Ê baş e gelek spas mala te ava û qewet pêş te re. Sax be. Xaltîkê merheba ji te re. Merheba serçavî min. Serçavî te neşê tu çawa yî? Baş im canî we sax be. Yê te saxtir. Navê te çi ye? Navê min Adîle ye. Xaltîka Adîle. Ka em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî, behsa çîroka jiyana xwe bikî ji me re. Behsa çîroka jiyana xwe zevlemîj bû me çûm bajarê Stenbolê. Ez 30 salî li Stenbolê mam. Min li wê de midî çêkir, pîlav çêkir, telebaşî. Bi du 30 salî re va îsal ev nexweşî heye ez hatim min vir ber vê nexweşiyê zarokê min hemû Stenbolê ne. Emana li vê dekê em çi dikin gê çima vir zor e. Zarok kes li cem te tune ye? Zarokê min kesik tune ye, ez û zilamê xwe tenê ne. Em li vê dekê çi dikin em bacana çînin, îsota çînin, em telê xwe çêdikin vir jî gê çima vir zor e. Ne sîgortak, ne îşik, ne karek. Yanî ev nexweşî dinyayê rabe em ê dîsa vegerin Stenbolê. Çimkî vê dekê xweş vê de wek cinetê yî gê çima wê zor e. Ê ma zarok alîkariya we nakin? Zarokê me bilemîj bûne her kesî bi xwe daketin, îştine, guştine li wirana. Nexweşî heye. Em ji koka me em ji vî gundî ne. Hetlê me em ji vî gundî ne. Te got piştî çend sal ez hatim gund dîsa? Piştî 30 salî ez îsal hatime vav şeş mehê me li vir im. Di navbera wî 30 salî de tu qet nehatî û neçûyî gund? Ez hatime misafirî ez hatime û çûme. Gundê me ne ave bû vav heft heşt sal ave bûye. Gundê me xerab bû. Gundê me rabû gund ji vê de ke em rabûn em çûn metrepolê Tirkî em 30 salî man em misafirî dihatin çûn. Evayî heşt salî me em hatime xanî çêkiriye em dîsa misafirî derin û tên. Evayî heft heşt mehê me em ji ber vê nexweşiyê em hatine vir. Li vir jî gê çima vir zor e gelkî zor e. Sîgorta tune, îş tune, guş tune. Hema ku hûn bi qasî debara xwe hûn tiştekî bikin ji xwe re bes e ez dibêm dîsa ji bajara baştir e. Debara me tiştê di destê me destê me didimînin. Nayên firotin. Gê çim zor e. Zarokê me li bajaran in. 30 salî min li bajarê Stenbolê li Tarlabaşî midî çêkirine, pîlav çêkirine. Karê te çawa bû li wê derê? Pir te kar dikir? Li wê dekê heya êvarî me midî çêdikir, me pîlav çêdikir, me zarokê xwe xwedî dikirin. Zarokê min 11 zarok bûn. 11 zarok. Neh keçik û du law xulam. Maşallah. Xwe na na bila bila ne xulamê kesî bin, bila azad bijîn ji xwe re Xwedêya mezin bike ji te re. Na du heb bêkar mane, keçik û lawikekî min bêkar maye ew jî li wê dekê ne. Ji xwe li wir şixul in. Keçik di ma do dişixule, lawik jî ji xwe dire îşê behrê dire, mîcya dirin baliqa, selengoza. Ser bêjim xaniyê me li wir jî va li wir jî me xanî çêkiriye. Hema gê çima vir gelkî zor e. Xaltîka Hecî Fehîma, tu ava hinara çêdikî ez bawer im. Tu dixwazî hinekî behsa yê bike, tu çawa dest pê dikê, çawa xilas dibê? Walla didin din hevdu, li bê wê derdixînin, pê lê dikinê bi cizmê. Weke tirî ew jî tê hesirandin? Eyn wek tirî çêdibin. Uca diparzinînin, dikelînin. Heya ku têr dibi dibe ava hinara ew. Tu ji xeynî ava hinarê yan tu tiştekî dî dixê nav de yan na? Na tişkê em em naxinê. Hinek Tiştek nakevê ne? Wê dixinê em em naxinê. Şekir jî naxinê de? He na şekir nakevê. Wilo çêdibe. Ê wekî dî tu çi dikê bi çi re mijûl ki heydî ez werim vê derê. Ez şewitîm hinekî germ bû ji wir. Tu tu jî diçê û tê gund yan tu tevahiya jiyana xwe li vir gund derbas dikî? Wa jiyana xwe em mala me em dirin Îzmîrê jî û em tên vê de jî em ro derbas. Tu jî turîsta gundî naxwe. Xwedê em jî li vir ev cîranê me ne ana bar min kir got were ka bê ava me çêbûyî nebûyî em lê nere ê me ma tu hatiye tu hatiye alîkariyê. Me xwe çêkiriye me zû dî çêkiriye. Erê saeta te xweş. Ê tu ev çend sal e tu li Îzmîrê yî? Xwedê ma dibê 45 sal e li Îzmîrê ez mame. Ez û dir li Îzmîrê min. Xwe beriya ku gund werê xerakirin tu çûye. Erê ez bûk çûm Îzmîrê 45 sal e li wê de mam. Tiyê min çû rehmetê cem hatin vê de. Rehma Xwedê lê be. Te jî bi Xwedê we bistitirîne. Niha jî li cem me ji şêniyê gund Xalê Mihemed heye, ew ê hinekî bi giştî behsa gundê xwe bike ji me re. Merheba ji te re. Ser çavê min û ser çava ratin û hûn ser û çavê te ne. Ser çavê me ratin. Xalê Mihemed niha em dixwazin tu hinekî pêşî behsa dîroka gund bikê ji me re. Dîroka gund xweha min ez ê ji we re bêjim. Di not û yekê de di not û yekê de gundê me Qurdîsê yî. Navê wê bi kurdî bi kurmancî Qurdîsê yî. Ê niha navê wê kirine Yardere. Îja di not û yekê de ji alîkî di gundiyê me reviyan. Çawa reviyan? Ji alîkî dewletê agir bera xaniya da, xanî şewitandin û ji alîkî di milet her kesî ji xwe re got betaniyek xwe ya firaxê xwe birevanda biçaya xwe xelas kiraya. Û xanî maniye vê derê 366 mal tapolî ev gund tapolî wî tapa wan heye 366 mal ema belkî hûn çûnin nav gund niha di ber cadê de mal çêdibin hebkî onarmîş dikin der. Ez jî Di di 2000 û di di heftê û pênca de ez çûm Îzmîrê. Li Îzmîrê li bajarê Îzmîrê min mamûrtiya belediya mezin kir a Îzmîrê heya 2000 a. Li 2000 a ez mehkê li wir mam, ji mehkê pê ve ez îja hatim welatê xwe. Ez hatim. Ez niha li gund jî dijîm û ez li li Qiziltepe li Qoserê jî dijîm. Ez geh li vir im geh li wir im. Ez hatim mal mal hevkî ser hev giş ketibûn, şewitîbûn. Yanî agir berdabûnê der bû. Me hevkî ta pêrdî me ew kir. Miletê me niha feqîrê ku yanî însanê me yê gêncê me heme çûne li bajaran ne li çûne ji xwe re ji bo jiyana xwe çûne xebatê ji xwe re her kes çûye niha li vê derê însan ku emektî ye yekî ku yextiyar e yanî bi wî şiklî hatî ji xwe re mal malê xwe çêdikin û li gund dijîn. Niha bi giştî çend mal vegeriyan û li vê derê bi cî bûne xal? Li vê derê nêzîka 55 mala tişkî wilo heyî. 55 mal. 366 mala 55 mal heyî. Yanî wextê ku hûn zanin ev gund Gelek em dibê Omeriya. Gundê Omeriya ê gundê ku ewilî li vê derê tade lê hatiyî û hatiyî şewitandin û û dewletê basqinî ser vî gundî kirî ev gund e. Gundê Omeriya birincî ê ku tade birincî lê hatiyî ev gund e. Ema tabî kî yanî welatê Kurdistanê her der tade lê hatiyî ema ewila Omeriya de gundê Qurdîsê şewitî. Wê demê gund bi temamî vala bû ne wisa? Wê demê temamî vala bû. Qederê ne deh mala ev darê heye. Li darê ne deh mal li darê çûn çûn bi cî bûn. Ew jî feqîra li wê derê bê tûr bûn, bê kes bûn, yextiyar bûn. Mecbûr man dariya ew hewandin. Ew jî xistin A xwe ma xwe xwe kadîn madînê te dî ka ma ê dera ji wê derê dan wan ew jî bêtûr bûn yanî mecbûr man. Kesî din her kes çû bajara ê got çû Îzmîr ê got çû Stenbol ê çû Adana Mersîn falan yanî gund daxil bû. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Adil Layê Çawîşor Qurdîsê. Ê baş e te çi ji me re bêje di derbarê xwe de di derbarê gundê xwe de? Ê gundê xwe de em ê bêjin ser serê me gundê me wellahî gundê me cunet e. Ez Quranê dixwînim ez hebkî jî a wilo açiqlima wê tefsîra wê jê dixwînim dibê cunet tu zanî maniya cunetê. Cunet dibê av di ber çem re di ber nigê meror dire û herfêkî tê ber destê mero bi Quran ev gundê me jî cunet e. Welleh ana ku ez fêkê toparlamîş bikim ez ana bînim vir Tê bê, tê bê ew bi Quran min e. Ez zana navê wan bêjim, ez zana karim herim ji ba erd bînim. Ev cinnet xurmasî, ev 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 hinar, ev sêv ana halê hazir e li baxçeyê me. Bîhok, perpar, pîvazterk, hincas, Hema hay bî xwedê bî şikl gwîz ana bî şikla mero kariş ba erd bînê. Ê ma cunet jî dibê wilo yê. Feqet Ê ma hê çi dixwaze? Erê erê yan nan heqeten ku ana bê bi Quran tu cunet di Quranê jî dibê ev in tên ber nigê mero cunetê. Ku tu bîne ev hem wek cunetê yê em tên bi xwedê havînê em ji xwe li vir in û yalniz pere. Qezenç tune, xwarin erê bi Xwedê em ne ne tê firotin û ne wilo em dixwin û hev bol bol. Îca divê gelirik me. Ma mirov ji bo çi mesela dixebite? Ji bo ku zikê xwe têr bike ne ji bo ê li vê derê jî têr dibe ma ne bes e. Em têr dibin tu yeqîn bike hema bigire em nên xwarinê zêde naxwin. Xwarina me wextê got van tişta bixwe kar û xwarinê jî bixwe ma here ku ma tu nava mero cerê. Erê bi Xwedê xwaka me ser çavar e. Baş e çûn û hatina gundê we çawa ye? Hûn hûn jê memnûn in yan na? Xwedê ma gund xweş e em memnûn in îşte. Êgo yalnız êgo genc bi li vir ji wan re nikarin naserifin. Tu li ber dikevî îş tune guşt ev fêkî mêkî bol e hemû tişt heye yalnız pera nake. Divê ama êgo genc bi ji xwe re wê bielime sinetkî wê bielime wê here bişixule wê zarokê xwe re perakî bîne pera qezne ji vir tune. Yalnız xwarin xweşbûn cunet e cunet xweş e. Em jî tên ji xwe re havînî li vir in pê heşt meha neh meha dibe onin cihayê em dirin Îzmîrê. Mala me îşê me li wir em ji xwe re jî tedî em mam li wir elimînim manim manem emeklî bûne heval mevalê me heme em dirin ba wan. Mesela ku nema îja îsal ev korona ket dewrê ya ji tirsa korona re dibe wir jî mero li mala xwe dima vir me got xwedê em ê li cihê xwe bin û em wilo mesela. Helbet qe nebe nava xwezayê de ye bêhna we derdikeve xweş e. Lawo min emrê min vas 71 salî ma kî dibîne. Ciwantir xuya dike. Kî dibîne divê yaw divê divê na divê emrê xwe nebê kuro divê tê çavînî divê lawo divê pênc sala paş bê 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 şêst im 65 im yanî wilo yanî heqeten wilo ya heftê sal heft ez 71 salî me ez 71 salî me he erê wala ma li vir jî baş e da xwe ne bi heme derê. Ê baş e gelek spas wekî din tiştekî dixwaze ku bêjê heye gelo? Ma welleh ez çi bêjim ez ez saxiya we dixwazim û em we dibînî û em em dîtin kêfa me bêtir hat xwediyê me dixwest ku em nan jî bi we dinin bimînin der wilo ez rast bêjim yaw. Gelek spas we ava hinara bi me da we gûz bi me dan bes e malî ava. Hindikî dê hema îşa mala we diavetir û serserê me hatin ser çayê me re. Spas malî ava. Temaşevanên hêjan niha jî em hatin ser Sûlavê. Di bin ya gund re Sûlavek derbas dibe. Gundiya ji hinekî behs kir bilê a rastî me nizanîbû hevqas xweş e, hema bêje ji bihuştê quncikek e. Ji bo bihvedanê havînê, mehê havînê bi taybetî ji derdorê gelek mirov berê xwe didin vê derê ji bo hem hînkayiya wê hem jî xweşikiya wê ya xwezayî bibînin û bêhna xwe li vê derê vedin. Niha em ê jî hinekî we Li derdora vê sûlavê bigerênin û dîmenên rengîn nîşanî we bidin. Belê temaşevanên hêjan niha jî li keviya vê sûlavê tesîsek heye. Xelk tê li vê derê ji xwe re seyranê dike û kesekî ku vê derê dide xebitandin heye li cem me. Niha em ê mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin ka wê di derbarê kar û barê xwe de û eleqeya li hember vê derê de çi bi me re parve bike. Merheba ji te re. Alan ser çavê me, bi xêr hatine. Nav xêrê de bi gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Îsa ye. Niha em dixwazin tu hinekî behsa vê derê, vî tesîsî û karê xwe bike ji me re. Li vê dekê îsal du sal min jî min vê de vekirî yanî ana îsal min nuh îsal kir şi faaliyetê. Li vê dekê ji bona ku aîla min jî mesela Stenbolê ez dixwazim ku bên ba min. Ji bona ku li vê dekê em ji xwe re mesela em ji vê nexweşiya me xelas bin a şoqima vê dekê daha xweştir e. Li vê dekê yanî ez daha gund dibînim. Aya min got mesele bi tuna yanî çi qese însan hebe dixwazim got bên vê de. Ev fikra ku ev ev fikra ku tu li vê derê wisa tesîsekî veke ji bo ku milet were li vê derê seyrangehê xwe li dar bixe. Ji ku derket? Çawa tu fikirî? Şta ez jî ke ez îsal du sal ez ketime van dera min ve de yanî îsal nuh min xişe faaliyetê ji bona ku halk bê vê dekê ku em jî pê kêfxweş bibin meselen ji bo halkê me vê de wilo çêkiye. Ê eleqeya li hember vê derê çawa ye? Gelek mirov tên diçin. Milet vê de zehf tên. Ji xwe ana mesele îro kes tune ye, sê çar bûk hatin hema zêde milet tune ye. Mesela ku çele zivistan e. Erê me dît bûk jî bûk jî tên vê derê wêne wan dikişînin. Havînî milet zehf tê vê de. Yanî vê de ke gel milet zehf gelek milet tê vir. Ê çawa te got ev saleke li vê derê didim xebitandin qezenca te pir çêdibe baş e. Qezenca min min îsal min min xişe faletê yanî îsal min xişe faletê. Ji bo vê korona jî ji bo vê nexweşiyê jî zaten milet hepkî jê çekilmiş dibû. Lê dîsa jî ji bo bêhnvedanê ciyekî gelekî xweş e wela ev der. Wele yanî ava hûn çavê xwe dibînin hûn zanin bê çawa ye em jî kê. Em jî difikirin ku werin konekî ji xwe re li vê derê vedin tê de bimînin. Se sira ser çavan ne ê qamçê zaf tên vê de. Ji Enqera tên, ji Diyarbekir tên, ji Batmanê tên, ji Urfa tên, ji her derê tên. Ê ji xênî te kesekî ku li vê derê wisa tesîs vekiriye heye yan tu tenê yî? Ê yek din heye hema wilo şelale tune. Şelale tune ye. Sadece hinek wilo hawuz çêkirinin ala balixberdanê ye û işte wilo yanî. Ew ji wilo kê çima xwe dibin. Ez ji vê ava şelalê ji bo van golan gê çima xwe dibin. Ê tu xwarinê ji çê dike li vê dê difiroşê? Ala balix hene, qanat hene, bût hene. Yanî yê me qismî tu çi bixwaze heye, qola, fanta yanî. Û xwarinê malê jî çê nakin, xwarinê ku li malê çê dibin bi desta. Na em li vir çê dikin, em 24 saeta em li vê de ne. Em 24 saeta li vê de ne, şev û bi ro em li vir in. Em li vê de nîşte, vê dekê ji me re hewa wê xweştir e, em li vê de nîşte. Wela gelekî xweş e, bi dest kesî nakeve, bi dest her kesî nakeve ciyek wisa. Yekî got mesela ana dixwazin got bên vê de, Ê telefon li vê de nakşînin. Mesele mirov çawa bêje mesajê davêjin. Mesele gava ku em derkevin cîkî ku telefon dikişîne ew mesaj me re tê dibê filan nuqteyê nedin kesî. Dibê ev hefta ku bê em ê bên. Yanî cî wilo eyar dibe. Îca hûn li ku derê telefon dikişînê? Hûn diçin ku derê? Ê nuqtan li ba cihê ku em ana lê radikevin li wê de nuqtak dikişîne. Ser cadê dikişîne, yanî li her deverê nakişîne. Bi dûmanê êdî xwe agahiyê ji hevdû re bişîn wek berê. Ê wele em jî li vir çapala min got em jî li vir gepik nanê xwe bixwin çawa bikin. Ê baş e gelek spas mala te ava û hêvîdar im ku kar û barê we jî baş be. Ser serê min ser çavê min hûn hatin. Her zeman deriyê min ji her kesî re vekiriye.